Belê Rojbaş Kurdistan bi beşa xwe ya dawî berdewam dike mêvanê min ê hêja hevalê min ewsa bejim Ferhat Mehmetoğlu hûn hemû nas dikin aliyê rojnamegerî hunermendî lê îro minekî aliyê tê hunermendî ev dibêjim em biaxivin bi xêratî wêşana me Kerandar bir gelek spas herê. Çawayê Ferhat Başım keyf hoş. Rewşeta çawayê Kıtır keyf hoştum. Ez jê dema ku hevalek min tê derê bi rastî ez keyf xweş dibim sankî wisa min mala xwe ne em ji xwe re sohbetekê dikin Neyse şu. newsa karûbarê radyo çawaçe em kurtasiyê minekî basa Yani karûbarê radyo berdewam e em hêj berxwe didim. Berxwedana li vî û axê mixabin Usayê gerel berxwe bidê. Yani her çi qasa ser me êriş û astengî hebin jî karûbarê Amet Radyo TV berdewam dike. Heta hewl canê me de hebe jî wî berxwedana me jî wî bidome lê biçek êdî zehmet e. Yani Rojnamegerî jî direwşek wisa derbas dibe rojnamegerî jî ji xwe yê berdewam bike li gel müzîkê ez bawerim em nikare jî biketin yani her du jî her naqetin yani. Belê huner çawa dest pê kir Ferhat belkî kesên ku me temaşe jî dikin merak dikin em ya pirsin Huner ez her daim dibêjim ji navê min dest pê kir belkî navê min ji strana Ey Ferhat tê heftê û heşta da şivan perverdema berhema xwe ya Ey Ferhat çê dike ez jî heftê û niha da temenê min ji heftê û niha dest pê dike bavê min jî li ser wî stranê navê min datîne û nizanim hemawê her daim di nava min da müzik hebû ez zarok bûm min helbest melbesta çê dikir Notî de ez çûm Stenbolê di Stenbolê da salê nû ez perwerdeya müzîkê min xwe pêş xist biçekî bi operayê bi halk müziği bi perwerdeya müzîka Kurdî jî biçekî û ji wê demê heta niha xwedê müzik berdewam kir yani karê min ê yekemîn behsê müzik e evet demekî navberê jî da bu an jî te bêtir karê rojnamegerî dikir em wisa bêjin yani ji wê ku aboriya min demana min li ser müzikê çê nedibû min jî karê müzikê da govendgerî nedikir karên salonan daweta min nedikir ew ji min nedihat yani kêfam jî lê nedihat ew jî tarzekî û demekî ji ber ku aboriya min sist bû min xwe barganê xwe dabû ser ragahandinê û biçekî müzik jî di karê ku tu müzîka Kurdî bikî asteng e cîtine tu nikarî xwe aboriya xwe jê derxînî û car carna wek peyla em bêjin mêzînê carna bilind dibe carna kin dibe saye niha jî berdewam dike niha ez bawerim minekî bilindtir biye huner bi pêwîstî pêdî tişber wê belê em stranekî godar bikin dibe ser çewre çima ne belê kerem ki strana min kuyam ne ya herî dawî ya ber ya berhema ku min ya duyemîn çêkir bû belê sê berhemê min hene ya duyemîn ya ku navê berhemê bû dilteng em wî pêşkêşê gelê xwe bikin ser ez bêhna akorda me rûne neştiye lê heta ku çî bû heta ku çê bû Betene hoşum yar dil ten gutarım yar min canê xwe pir xwar ez betene hoşum yar dil ten gutarım yar min canê xwe pir xwar yar delalam were hevalam were Ronya çavim were yar delalam were hevalam were Ronya çavim were Dil betene hoşe yar her dem dinale yar debe severe yar Dil betene hoşe yar her dem dinale yar debe severe yar Yar delalam vere hevalam were
Ronya çavim vere Yar delalam vere Hevalam vere Ronya çavim vere Sal derbas bu vek avi Jbote mürüm yare Devere bi bavi Sal derbas bu vek avi Jbote mürüm yare Devere kholi bavi Yar delalam vere Hevalam vere Rumya çavim vere Yar delalam vere Hevalam vere Rumya çavim vere Hoştu. ev strana ku tebxon besandiye. بله yani برهمی من دا حتی نها ستران من همو یمنن بله. دو برهماندا یا یکمین دا 15 ستران هبون به کردی و ترکی یا دویمین دا 12 ستران هبون این پرانی به kurdی بو و دیا سیمین دا جی همه بجا به همو کردینه من حتی نها یه ترکی ایخو من نخواندیه چند sahne tefsir az rastlattım. Habek dido az بله، بله، ser sahne tu dukhane. و دما صحنه کنسر دست ترکی جت خوین راسته لی برهم دا من ایدی هاو دای کو پرانی به کردی بن و جاره دیا برهم سیمین داجی Bele. من بچک استایل خوشی گوهراند چونکی به سالا یعنی وقت کدوم به ترکی فرما ترکی و شرقی من وان چیکر بو و جاره بچکی موزیکین پاپ من چیکر جبر کو مدید کو موزیکین کردی دا راسته یه اوینی گلکن یه دلزیزی گلکن یه سرایشی گلکن و یه ولات پاریزی جی گلکن لیه پاپ پشت جوان حجم مدید کو بچکی کیم بویا تایبت چیل باکوری کردستان لهلا باشوری کردستان گلکن لی باکور کیم بو مگو مادام کو کیمه پیوستم وی کیماسی جی تجربکن Belki daha az diye bir şey. yani daha fazla Geldi. çünkü renk duguhere, dem duguhere, kes duguheren yani jiyan duguhere jberwi ew dema duguherandinê da jî eger ku muzîkjan hunermend wî valayî tijî nekin wê demê gelê te wê demê em bijin nifşê nû jî diçine muzîkê dina goderî dikin ya jî kesên ku ne bi watene ne bi qîmeten diçin wan goderî dikin yani pêwîst e meriv wan walahiya tijî bike yani min di demên borî da jî digot yani biçek cana li me rexnetkin demem wan tişta dibêjin ama ji me re jî ji gelê me re jî pop kültürên nû pêwîstin yani Çanda me. بله بله چند me da di zimanê me da di axa me da di muzîka me da ji me re zî popüler kültür Bele. pêwîst e yani îro repa kurdî jî pêwîst e îro pop muzîka kurdî jî pêwîst e operaya kurdî jî pêwîst e her çiqa pervîn çavar pek tîne jî Bele. pêwîstin van tişta yani ji ciwan hecûvir da kesî em bijin Kemasi duan aliye da em şey ne yani nefşê nû jî godarî nakin mesela ez bi xwe jî dema zarok bûm min dengbêjî godarî nedikir yani xweşê min nediçû çünkü dengbêjî jî heta astekiye dema temenê meriva gişte astekî wê demê ji merva re xweş tê ji niha nefşê nû re ji kesê ku ji temenê ji bîstî kêmtirin re dibe ku dengbêjî nexweş be Let ve mrov hoştur bike. dibe ku mirov xweştir bike bi Ciwanê ku deng bêjî re jî alaqedar Bele. hene belî rast e. Em stanekê din jî godar kirin piştî yanekî ez müzik ji bo te çi watê müzikê da tu holku dirê Gelek dibê. işte. Em ênekî wana jî baxmin lê em stanekê din jî godar kirin ji ber ku devam jî sînordar e ez xwazim dengê te xweş temaşan vanîn ve cartın Baş, godar serçe ve cari ez stranekî neku ya stranê min e Bele. zûyê pêşkêş bikim lê demek nêzda di stüdyoda min wî jî amade kiriye min got berhemê sêyemîn de mixwast ku biçekî ne êmin bije ez bistirim strana Kanê Welat divê demê de ji me re giring e çünkü Kanê Welat emel kê dere ye Bele. em biçekî banga welatê xwe bikim
Qerinekti jider welat Xemgin bixe deştu neva Qerinekti jider welat Xemgin bixe deştu neva Gazî dikedi bi welat Kanê welatim Kurdistan Gazî dikedi bi welat Kanê welatim Kurdistan Pergotin têjî yek şivan Hürd bêje li ser niştiman Pergotin têjî yek ferat Hürd bêje li ser niştiman Godirêjo gotin kiro Kanê welatim Kurdistan Godirêjo gotin kiro Kanê welatim Kurdistan Hoştur. Rastistaneki gelek hoşe, buatedare u gringe em sabişin. Bəli. Beryastan jim perse bu müzik şbote gringiyawi, wateyawi, müzik çavat bini, hol müzik çavat bini. Yani müzik bu mevek henase vek hilme vek nefese. Rastı yani vek klişete gotin le kesek yudama be müzik buji ya ji kare müzik bike jboy henase yani nikare be müzik be mina çıkasa je dur bike veji be müzik nikare be mina rasta de ahameda xemgini pırın kedeme pırın bari me pırın le müzik evan xemgini evan tişta jme heldigre yani bar helgre ki baş jbun ama Bele. Dijanamda müzik her daim ya az cana limali me az distrim cana kolani me distrim cana işu karım distrim bu jura distrim yani ne bu kesekireci Serida tu keyf hoş dibi. ab bu keyif hoş yani o müzika kurdajı müzika ki kadime yani vataya geleke hestevi geleken curbe cura rengi geleken peyusem wan renga bi cihane bidin nasandine peyusem wan renga bi cihane جبنا نفشه نوجي بلاو بكن يعني وقت مكو دنگ بيجيا مهيا كلاسيكين مهنا ستايل مين نو هنا اف جالك تشكي بالكش هجبومه از دوازم كو موزيكا خوجي يعني حستن خوب بقالي خورا بار بكم يعني her müzikjene ki rengi vücudana hene kes hene em bejin afrandine wan tinene yani yek hatine afrandine ew jnuva peşkeş dikin ve ku bejin cover siyajı nujen kirin hene kesene ku baş de nefsinin hene kene ku baş de xwînin hene kene baş peşkeş dikin yek jimte te ejid gwazim ku ew kese yani ew kesekî me ku tiştê min bi xwe afrandî hestê xwe bi gelê xwe re pare bikim ji ber wî ku di berhemê xwe de min hemû stranê xwe bi raya giştî re pare vekir bi gelê xwe re pare vekir hinek cara ew reng diguherin stayl diguherin perwerdehiya me li me bandor dike lê heta ji destê min tê ez dixwazim ku rengê xwe bi gelê xwe re pare bikim ev piçekî zehmet e jî çünkü من اجي يبرس بنا اذا زحمتياوي و
mesela tu karı ragandın ejitki Bale. ki jevi berdavame ligorteki jan zahmete müzik ji zahmete jberku yani her aliyet ali abori va ali khugishnan kesan va kesin kude godartkin vegarandına wan merov da gele kalida fikri ev ji zahmetiye gele ragandın gele ki zahmete her tu karete zahmet kıyatkin leçeva لا خامه راگاندر زحمت تره چون آخامه دا ایروش و آستانگی و بریندار بودن کشتن لسر راگاندن گلکه دکاری موزیک داشته مخابن موزیکشن کرد دما با کردی استریانه هاتنه işkence کردن هاتنه کشتن هیچ افتش بردوامه جبروی هر دوجی گرانن لراگاندر زحمت تره تایبت جدی 5 سال می داوی دا لسر آمت رادیو تیوی باره کی پرد استیم دایه و ازوی باره به شخصی خود دینی کارم هلینم چونکه او بار ایدی نه تنی بارم نه بار باجاره کیه یعنی دما آمت رادیو تیوی وی باجاره به زمان کردی دما موزیک برنامه راگا نوچیان پیشکش که ایدی وی باره جما زحمت ده مثلا 5 ساله پاندمی چی بو قیران آوری چی بو ملبر خدا ایدی جما گرانده yani ya az vitişte devje bardım ya jî pêwîst e vî bajarê biçekî barê min sivik bike. Lê Piştî lazım em beş. mixabin bajarê me, mixabin xelkê me, mixabin axa me ji xwe ra çavgirtî ye. Giyayê hewşê tele ev vî dibiye slogana Amet Radyo TV. Di Twitter'da jî dema dişopînin dibînin me nefsandiye giyayê hewşê. Yani êdî giyayê hewşê ji me re bargiranî ye. Çünkü em gelek giyayê xwe xwedî derkevin. Çünkü yani ew giya strî be jî ew strîya me ye. Destê me xwîn jî bike ya me ye, xwîna me ye, bexçê me ye, axa me ye. Lê karê hunerî heger tu xwe firoştî bî pir rehet e. Di ragandina Tirkî da, di konserên Tirkî da tu pir zû karî pêş bikevî, karî navdar bibî, li cihanê jî bela bî perekê xweş jî kar bikî. Lê ku bi xwe bî, bi rengê xwe bî, bi zimanê xwe bî ev jî zehmet e. Lê zehmetî ji bo Kurda tiştekî ve keyfxweşiye yani Tu xwe zahmet est ki em zanin. Em çi bikin yani kar û barê Kurda jî evet vî demê da ji sed sala bîsta da jî ji Kurda ra zehmetkeşî ketiye ustîme bare. Ez keyfxweşim ku bi karê müzîkê dema bi müzîkê aware dibim ev ji ma şanazî ye lê di müzîkê de jî ku dema tu karekî dina nekî pêwîst e tu demana xwe bi müzîkê bikî. Hatta demekî tu karî berxwîrî. Mesela konsert dema çê nebin. Dema tilciyekî nestrê tu mecbûrî biçî salonên daveta. Li salonên daveta evî hestê ji min nayê. Rast ez dikim, ne ku nakim, min kiriye jî. Lê ez naxwazim ku muzîkjenekî tenê di salona da bistirêm. Çünkü ew hest ji min ra piçekî kêm dimîne, ji min ra kêm dimîne. Ji ber wî dixwazim ku müzikên nû pêşkeşê gelê xwe bikim. Yan jî covers bikim. Yani nûjen pêşkeş bikim ji gelê xwe ra. Ez dixwazim mesela gelek tişê din jî bikim. Lê dema pere tune be, dema aborî tune be, ewan hemû tiştan kêm dimînin. Yani aborî mixabin pişta hunermenda dişkêne. Di stüdyoda usaye, di çêkirin da usaye, di klîp da usaye, di film da usaye, her tiş usaye. Yani dema aborî tune be. Aborî mijarekî giring e ji bo. Gelek giring e, gelek hunermendên me zîrekin, dengên wan, stylê wan gelek başin. Lê ji ber ku piştevaniya wan tune mixabin ser bi xwe dimînin, ew serbixwatina wan jî wan winda dike. Yani mixabin. Ferhat devam et brandik ma. Mesela ki de jigodar ki işte pişti bir bername خوب dayıp kın. Biser çevre. Sana ki tu jbo me beje emek keyf hoş bun. Estran muratfada demek ki derece sohbet ki lebele demiş bu seyirciler kerem ke. Hozan Serhat mecbu stranekini bisandı bu. Dema giyiş şahadet axu. Xuşka min go tecgele kera stran nefsan, wiki strana tebe nefsine. Evi peyvayî li min dilzîzî çêkir. Rast e hozan Serhat ji bo gelek kesan stran nifsand bû. Mixabin kesê ji bo wî nenifsand, min jî 2014 da ji bo wî nifsand bû. Di berhemam da jî heye, berhemam da duyemîn da jî bi ev stran jî ji bo wî be.
Tu geril serçiya çekdi desta sazdı desta Tu geril serçiya çekdi desta sazdı desta Keni خوی خوش بلاو دکی لسر ولات لسر چیا Keni خوی خوش بلاو دکی لسر ولات لسر چیا Tegeleki stran sand لسر هوال لسر ولات Tegeleki stran sand لسر هوال لسر ولات Ki strana tebinvis kabe heval serhat Ki strana tebinvis kabe heval serhat Saat hoş Ferhat. Hoştur. Dileme işya. O da dilemiş ya. Lê gelekî berhemek baş ez bawerim ji bo ozan serhat mirovekî ew xwaz girîn ku hêja em ji te pîroz dikin. Ji bo nivîsandina te û ji bo hatina te gelekî spas dikim. Te kêfxweşî da me ji bo dema te jî spas. Gotinek te dawî hebe em bigirin em ê bername xwe dayê bikin. Bila li xwe xwedî derkevin. Yani li her warî da ragandin be huner be siyaset be müzik be her çi be bila be bira li xwe xwedî derkevin. Berem spas dikin cardin dubare. Temaşevan neja Rojbaş Kurdistan ve hefteyê jî bidayê bû. Hefteyê were cardin em ê li pêşberiyê bin dema we xweş be.